Hemd û sena ji Xwediyê erdê, ji Xwediyê ezmên, Rebbê alemê Ezze we Celle re. Selat û selamê Xweda li ser dermanê derida, Sultanê Gula, Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem re. Selama Rebbê alemê Ezze we Celle li ser we misilmanê zêde qedir giran re. Rehmeta Rebbê alemê Ezze we Celle li ser miriyê cemaata hazir re be înşellah. Rebbê alemê Ezze we Celle roja me Remezanê mibarek bike înşellah. Ez ji we re ji heyatê sehabiya mîsalekê bidim, paşê jî sohbeteke kin ji we re bêjim înşellah. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem bi teve sehabiyê xwe çiye herbê ye, ji herbê vedigerin tên, li ser wê herbê re salek derbas dibe, meha rojiya Remezanê ketêkê ye, rojiyê Remezanê teqle dibe, salek li ser wê herbê re derbas bûye, di herbê de pir sehabî bûne şehîde, sehabiyekî Pêxember aleyhî selatu we selam piştê rojiya Remezanê di nav ciyê xwe de wefat dike. Vêca hevalekî wan heye, ew jî sehabiyekî mezin e, şevekê di xew de raketiye, di xewne di xew de xewneke xwe dûnê. Dinêrê ku ew sehabiyê sala çûnî li meydana herbê bûyî şehîd û ew sehabiyê din ê ku çend riya berê, duyî rojiya Remezanê, salekê duyî herbê di navê ciyê xwe de wefat kirî, Her diya di xewnê xwe de diwinê, her diya li cennetê ne, ew ê li herbê bûyî şehîd, gavekê li pişt ew ê din sekiniye. Ji xew ra diwê, xwe bi xwe şa diwê, diwê em Quranê dixwînin, di nav Quranê de Xweda Ezze we Celle dibêje ku piştê merteba pêxemberlixiyê, merteba tewre mezin ya şehîdayê, Pêxember sallallahu aleyhi we sellem, Qale şehadetê dike, qale cîhadê dike, dibêje ku di riyê Rebbê Alemê Ezze we Celle de îbadetê tewre mezin şehadet e. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem qale şehadetê dike, ama min di xewnê xwe de dî ku ew sehabiyê di nav ciyê xwe de wefat kirî, gavekê, bi hostekê li pêş wî sekiniye li cennetê. Meraq dike, tê ba Pêxember sallallahu aleyhi we sellem. Piştê nimêjeke siwê ye, jê pirsikê ya Resûlê Xweda, min xewneke wanî dî, tu ji vê xewnê min re çi dibêjî? Pêxember sallallahu aleyhi we sellem tiştekî nabêjê, bes hinekî difikirê şûnva dibêjê ku ew sehabiyê di navê ciyê xwe de wefat kirî, Wayî salek roji ji wî canmêrî li meydana herbê wefat kirî zêdetir girtibû. Di heyatê wî de salek roji ji ê wî hîn zêdetir bû. Hûn ji vê meselê fehm bikin rojiyê Remezanê çiqasîye mibarek e. Di heyatê me de roji çiqasîye zêde winse li cennetê derecê me re çiqasî dikê zêde bûye hûn ji vê derê fehm bikin. Belê rast e, bi xewna emel nêkirin, ama di her xewnekê de jî îllakî îşaretek hey, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem qale vê îşaretê dike, Îşareta xewna te jî girtina rojiya Remezanê ye. Em ketine nava miha rojiya Remezanê, meheke mibarek e. Rebbil Alemîn azze ve celle care cara semedê ku qûlê xwe kanibin xwe nêzîke Xwedê bikin, Xwe bi Xwedê afkirin bidin, yek zemanê firsetê dane qûlê xwe. Îşte rojiyê Remezanê semede me qûlê gunehkar firseteke mezin e. Va miha, miha firsetê ye. Di vê mihê de em dikê rizayî Rebbê Alemê Ezze ve Celle bigerine. Deh royê rojiya Remezanê sifteh li piş me man, îro de û di rone me roji girtiye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku qale rojiyê dike, ku rojiyê tesvîr dike se rojiyê sê para parve dike. Dibêje ku ew her deh royên rojiyê sifteh royê rehmetê ne. Ew her deh royên di nava rojiya Remezanê de ew deh royana royê mexfîretê ne. Ew royê rehmetê li piş me man, ew her deh royana qediyan, em niha ketine nava rojiya Remezanê ye yanî royê mexfîretê ye. Mexfîret afkirin e. Va royana royê afkirinê ne. Em dikê li ber Rebbê Alemê Ezze we Celle bigerin, semedê ku gunê me werne afkirin. Semedê ku qusûr û xeta û sûc û sîtemê me werne afkirin, kêmayî û qusûrê me teref Rebbê Alemê Ezze we Celle de sitarek ser re werê kişandin, va royana semede wê firseteke mezin e. Û Resûlê Ekrem dibêje ku ew her deh royên rojiyê Remezanê dawiyê jî ewana jî royê ji cehennemê azadibûne. Rebbil Alemîn di wa her deh royên rojiyê dawiyê de jî ebdê xwe yê gunehkar e ehlê cehennemê semeda xatirê wa royana ji cehennemê azad dikêye. Ji vê hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem em dikê çi fehm bikine? Ku me va hedîsa xwend em dikê tiştekî jê fehm bikin û kêmayî û qusûreke di heyatê me de heyî em dikê temîr bikine. Kêmayî û qusûra di heyatê me de çi ye? Ku dikê mihê rojiyê Remezanê hîn ni li malê me biwê mîvan, ku miha Remezanê dikê ni li gundê me biwê mîvan e se ew Sê çar pênc royê rojî ye siftih heyecaneke mezin e di nav dilî me de ye. Em royê siftih, royê didiya, royê sisiya, çara, pênca, şeşa em darine camiyê, em camiya dev û dev tiji dikin, nimiyê terewuha de em gurmikê xwe didine hevdi, şûn li camiyê namînê, em serî xwe deynine secdê, Di camiyê de ti heriyê bavê îse heri li erdê nakevê di heftê rojiyê Remezanê siftih de ama hêdî hêdî ku em dikevine ortê Remezanê binêrin em îro ketine dew û didiyê Remezanê dew û didi dikê xelas bûn siwe de dew û sisê ne Xwedê hewnê hele we carekê bi halî camiyê ve bi halî xwe ve binêrin. Riya siftih riya didiya cemaatê camiyê çito û hîro cemaatê camiyê çitoyê. Ku hêdî hêdî em nêzîke qedandinê rojiyê Remezanê diwin, em nigî xwe tabîri caîz e se li ser xwazê radikin, pêle firênê dikin. Îşte kêmayî û qusûrê di heyatê me de yê tewre mezin vayê. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ku ew her deh royên rojiyê Remezanê dawiyê ji cehennemê azadbûne. Em bi heyatê pêxemberê me ve dinêrin. Hezretî Eyşe ji me re qale Pêxember aleyhîsselam dike, Resûlê Ekrem dew yek meha gî îbadet derbas dikir de ku rojiyê Remezanê diketê kêse Pêxember sallallahu aleyhî wesellem me nas nedikir, me nas nedikir. Pêxember aleyhîsselam di rojiyê de diwû şexsekî din, di rojiyê de girani hîn zêde dida ser îbadetê. Hîn zêde dida ser ewradê, ser salatê, ser zikirê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di rojiyê de dihate guhêrandin, rojiyê pêxemberê me diguhêran, ew rojiya dikê me jî biguhêrînê ye û ku dihat dikete deh royên rojiya Remezanê ye dawiyê ku hêdî dikê Remezan xelas bûye ye. Ji sehabiyê xwe re digot ku gelê sehabiyano va royana royê îtîqafê ne, dest û nigê xwe ji dinê bikişînin, dinyê ji dilî xwe deribixin, têkevine îtîqafê. Sehabî li camiyê li ba Pêxember aleyhîsselam diketine îtîqafê. Çira îtîqaf ya Resûlallah? Çira wa her deh royên rojiyê Remezanê dawiyê de li camiyê tu diketî îtîqafê? Mana îtîqafê li koşekî camiyê te dikê rû niye, wa deh riyana nerî male, xarin vexwarinê te dikê li îçî camiyê de wê, li îçî camiyê de guçûneke uyğun heyse, te dikê li îçî camiyê de mizgeftê de te dikê rawî, rûnî, rakeviye, di wa deh royên rojiyê Remezanê dawiyê de tu dikê îrtibatê xwe û benî Adem bibiriye, îrtibatê xwe û Rebbil Alemîn Ezze we Celle tu dikê qewî bikiye, wa her deh royên rojiyê Remezanê dawiyê de tu dikê Leyletul Qedirê bigeriye, şevê Qadîrê gecesiyê bigeriye. Pêxember aleyhîsselam dibêje, Divê şevê Leyletul Qedirê di şevê yekli de lê bigerin. Şevê 21a, şevê 23ya, şevê 25a, şevê 27a û şevê 29a de Leyletul Qedirê bigerin. Heya hûn lê negerin se hûn nawnin. Her tiştek emegekî dixwaze. Hûn dikê lê bigerine, lê bigerine. Hûn dikê nebêjin şevê 27a Leyletul Qedîr e, wê şevê em dikê camiya tiji bikin, wê şevê em dikê bi dua û îbadetê derbas bikin. Ew şeva şeva Leyletul Qedrê ye. Xwedê zanê kîjan şeva şeva Leyletul Qedrê ye. Alima bi hedîsê Pêxember aleyhî selam va nihêriye. Hinekî din girani dane ser wê şevê ye. Pêxemberê me aleyhî selam di wê mişa zani û şevê Leyletül Qedrê kîjan şevayê ama Rebbil Alemîn Ezze ve Celle ew şeva bi min bîrkirin da. Çira bîrkirin da ya Resulallah? Semedê ku lê bigerin lê bigerin. Semedê ku ummet wê şevê bigerê. Çira wê şevê bigerê? Ê şeveke mibarek e. Şeveke wiqasiye mibarek e. Wiqasiye pîroz e. Wiqasiye qedirgiran e. Ew şeva hemberî hezar meheyî ye. Şeveke wiqasiye mibarek e. Qur'ana Kerîm di wê şevê de nazîl bîye. Binêrin, Receb û Şe'ban qîmetê xwe ji mehê rojiyê Remezanê disînê. Receb qediya, Şe'ban qediya, em niha di nava mehê rojiya Remezanê de ne. Mehê rojiyê Remezanê qîmetê xwe her deh royên rojiyê Remezanê ye dawiyê disînê. Ew ew her deh royên rojiyê Remezanê ye dawiyê Qîmetê xwe şevê Leyletül Qedrê distînê, şevê Leyletül Qedrê, Kadîr Gecesi, qîmetê xwe ji Quranê distînê, yanî seri deridikevê Quranê. Va mihê mibarek qîmetê xwe ji Quranê distînê. Çunku Rebbil Alemîn Ezze ve Celle di vê mihê mibarek de Quran nazîl kiriye. Di vê mihê Remezanê de şeveke duşemê li ser piştê qûçekê di hundir işkeftekê de Xweda Ezze ve Celle wehî şandiye ji Hezretî Muhammed Mustafa re. Ew wehya di nava mihê rojiyê Remezanê de hatiye. Yanî misilmanê ezîz, kêmayî û qusura di heyatê me de ku mihê rojiyê Remezanê hîn nidikevê kêse, em giraniyê didine ser teravîha, em giraniyê didine ser pênc wext nimê, ama ku hefteke xelas diwêse, em dest û nigê xwe ji camiya kaş dikin, hêdî hêdî em îbadeta sist dikin. Gerek e em hêdî hêdî hîn îbadeta zêde bikin, çunku her ku nêzîke qedandinê di wê, her ku nêzîke ediya rojiya Remezanê di wê, qîmetê Remezanê li ba Rebbê Alemê Ezze ve Celle hîn zêde di wê. Semede wê jî ku tam dikê biqedê, Xweda Ezze ve Celle li qedandinê meha Remezanê hediyeke mezin didê me, ew hediya jî ediya rojiya Remezanê ye. Resûlê Ekrem ku hîcret kir hate bajarê Medînê, nihêrî ku ehlê bajarê Medînê du ediyê xwe hene, yek ediya Mîhrîcanê ye, yek jî ediya Nevrozê ye. Resûlê Ekrem got, Du ediyê ji va ediyana xêrtir ez bidime we, kerem ke ya Resûlallah, yek ediya miha rojiya Remezanê ye, yek jî ediya Qurbanê ye. Car cara ku em televîzyonê dinêrin, Dibêjin ediya şêkir, ewana însanê bêbext in, ewana însanê ji Îslamê dûr in, ewana dixwazin ku giraniyê ediyê, giraniyê îbadeta di nazarê misilmana de zeîf bikin. Semede wê dibêjin ku ediya şêkir, şeker bayrami, di heyatê me de, kîtabê me de, di nav Quranê me de ediya şêkir diye ediyek tune. Ediya Remezanê heye. Em zanin Remezan semeda me ediya tewre mezin e. Çunku di Remezanê de înşellah em dikê rizayê Rebbê Alemê Ezze ve Celle qazemîş bikine. Remezan meheke wiqasiye mibarek e, meheke wiqasiye mezin e ku ancak em bi hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem va binêrin em werga fehm bikin qedr û qîmetê mehê Remezanê. Ceyran tê nê nizam ez va du sê hedîsana bêjim û înşella vê sohbetê biqedînim. Binêrin Resûlê Ekrem dibêjê ku di wê xêreke di nava mihê Remezanê de werê kirin bi heftê xêrî ye. Îbadeteke nafîleyê di mihê Remezanê de werê kirin li hember ferzekê ye. Umreke di mihê Remezanê de were kirin bi hecekê ye. Mihê Remezanê meheke viqasê qîmetlî ye, meheke viqasê qedirgiran e. Xweda Ezze ve Celle vê mihê bi rizqê me giya bike înşellah. Û rica min ji we, hêviya min ji we ku hûn hêdî hêdî nêzîke qedandina rojiya Remezanê bûn se, Nigî xwe li ser xazê ra mekin, hinekî din zêde pêle xazê kin, çunkî hûn çiqasî pêle xazê kin, hûn giraniyê bidine ser îbadeta, semede we wiqasî rind e înşellah. Hêdî hêdî em dikê pêle xazê kin, giraniyê bidine ser îbadeta, em dikê îbadetê xwe hîn zêde bikine înşellah. Nimiyê win dikinê Xwedê qebûl bike. Rojiya win digirinê Xwedê qebûl bike. Rebbil Alemîn Ezze ve Celle we ji xêr û bereketa meha Remezanê bêpar neke înşellah. Vê hedîsê jî ez bêjim û vê sohbetê ez biqedînim înşellah. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem rokê tê mala xwe dinêrê li oda Hezretî Ayşê mîvaneke xwe heye. Ê mîvanê xwe nas dike, pîrejinek e. Ew pîrejina li bajarê Medînê bi du tiştayê meşhûr e. Ew her du tiştana jî vanan e. Ew pîrejina li bajarê Medînê bi girtinê rojiyê nafîle pir e meşhûr e. Pir zêde rojiyê nafîle dîgirê, heyatê wê de rojiyê nafîle pir zêde heye. Û ehlaqekî wê pîrejineyî di heye, ew pîrejina hinekî bi zimanê xwe nikane xîbetê dike, xîbetê. Yanî erebî ji xîbetê re dibêjin ku fesadi, yanî dediqodiyê dike. Resûlê Ekrem dinêre ku li mala Ayşê ye, dibê Ayşe hele binêre tiştekî xwarinê tune bide mîvanê me. Ew pîrejina dibêje ku ya Resûlê Xweda mîhîro roji girtiye. Na, na dibêje te roji negirtiye. Û derdikeve darê mala xwe ku hefteke deh roj ser re derbas diwin, dîsa li mala Hezretî Ayşê ye ya jî li oda pîrekeke pêxemberê me yê din e. Resûlê Ekrem ji pîrê xwe re dibêje ku tiştekî xwarinê tune îkrame mîvanî meke. Ew pîrejina dibêje ku ya Resûlê Xweda min roji girtiye ez e bi niyet im. Nebiyê muhterem dibêje na te rojî negirtiye, ra di wê darê mala xwe, difikirê, dişinmîş di wê, ecebe Pêxember aleyhîsselam du cara li ser hevdi çira ji min re got ku te rojî negirtiye. Her kes zanê ez pir ji roziyê hez dikim. Rokê ne rokê rojî digirê, bi rojigirtinê ew pîrayê meşhûr e. Çira Pêxember aleyhîsselam wanî got? Dişinmîş bû, dişinmîş bû, fehm kir. Di heyatê wê de hinekî xîbete zêde got ku xîbet di heyatê min de hinekî zêde demekî xîbetê min rojiyê min dişewitîne semede wê jî Pêxember aleyhîsselam diwêjê gote rojin negirtiye. Di rojiya Remezanê de wehlaqê xwe temîr kir, xîbet ji heyata xwe derxist, miha rojiya Remezanê qediya, dîsa rokê li mala pîreke pêxemberê me mîvan e. Resûlê Ekrem kete hindir, ji pîra xwe re got ku tiştekî xwarinê tune îkrame mîvanê me ke. Ê mîvanê xwe got ku ya Resûlê Xweda, win sax bin, min roji girtiye, ez e bi niyet im. Pêxember aleyhîsselam got ku, Rast e, rast e, te roji girtiye. Te roji girtiye, got, ew pîra rawû çû mala xwe. Yanî cemaeta şêrîn û delal, wextê ku ez wera bêm rojiyê çi dişkînê, wine bêjin ku îşte, ku meri avê vexwe, xwarinê bixwe, hinekî din li hember rojiyê xasasiyetê wey zêde ye, semede vê xasasiyetê jî ez wegiya tebrîk dikim, Teqdîr dikim wine bêjin ku damlê çava rojiyê dişkînê, derzê rojiyê dişkînê, aşir rojiyê dişkînê, wine va tiştana bêjin, va li hember rojiyê xasasiyeta wê va tiştana rojiyê naşkînin. Yanî aşi wî ye, damlê çava wî ye, spreyê poza wî ye. Vana rojiyê naşkînin. Alima werga fetwa dayê. Ama li hember rojiyê xasasiyetê we pir e zêdeyê diye, win dibêjin ku belkî va tiştana jî rojiyê dişkînin. Vana rojiyê naşkînin. Ama vê rind zaniwin, wellehî ku em bi zimanê xwe nikan bin, bi vî zimanî em tirbê birayê xwe yê misilman bikolin, gotinê ku li xaşiyê birayê me yê misilman narê, em xeberê bidin, şorê bikin li pê birayê xwe yê misilman, wellehî ew xeybeta rojiyê naşkînê ama rojiyê me ra mehf dike, mehf dike, êrê bere rojiyê me ra didê, ti xêr û bereketa wê rojiyê ji me ra ra namînê, ancax tîbûn û zehabûnê gewriyê me ra ji me ra ra dimînê. Rebbil Alemîn Ezze ve Celle. Rojî bes bi me'dê me tenê girtin nedê, bi gewriyê me girtin nedê. Rabbê alemê rojiyê bi zimanê me girtin bidê, bi çavê me girtin bidê, bi guhiyê me girtin bidê, bi dilê me girtin bidê, bi mejiyê me girtin bidê înşellah. Xweda Ezze ve Celle rojiya we giya qebûl û mibarek bike. Ew kêmayî û qusûrê ku misilman dikin, win wê qusûrê wê kêmayê mekin, win her ku nêzîke Îdiya Remezanê bûn, win nigî xwe bidine ser xazê, win hîn zêde giraniyê bidine ser îbadeta, ji terewîhê xwe şinda memînin, çunkû terewîh bereketa tewre mezin e. Îşareta rojiyê Remezanê tewre mezin nimiya terewuhayê, Xweda Ezze ve Celle terewuha we giya qebûl bike, vê hedîsê pêxemberê me bîr mekin. Nafîleke di mehê Remezanê de were kirin bi ferzekê ye. Binêrin di heyatê me giya de qezê me yê nimê hene. Li vê derê ku me 10 rikat, 20 rikat, sir rikat nimiyê terewuha kirin, Ew nimiya nimiyeke nafîleyê, nimiyeke sunnet e, ama nafîleke di mehê Remezanê de em zanin bi ferzekî ye. Înşellah ê xwe bavê ber nimiyê me yê qeza, înşellah ê ber ferzê me kevê ye. Rebbil Alemîn Ezze ve Celle yeke we bikê hezarî, xêra we giya mezin bikê. Emanete Rebbê Alemê win, rojiya we yê Remezanê pîroz û mibarek be înşellah. Ve axiru da'wana enil hamdu lillahi rabbil alemin. Rıza elillah. El Fatiha ma'as salavat.